ژینا ئەمینی بسکن ku دەسەڵاتیە تەوکراتیک ئا ئیرانê hejande. Sêşema borî 13 îlonê Jîna Emînî ku keçeka bajarê Seqizê yê Rojhilatê Kurdistanê ye li gel birayê xwe li bazareka Tehrana paytexta Îranê dimeşiya. Polîsên ku li Îranê wekî polîsên reftaran tên nasîn û xelk wan wekî polîsên kuştinê dinasîne bi behaneya ku cilûbergên wê li dij qanûnên İslamî yên Îranê ne, jîna û çend keçên din digirin. Polîs li eşkanê birayê Jînayê didin û wan keçan dibin zindana Wezîranê ya Tehranê. Piştî 2 saetan Jîna radikin nexweşxaneyê û roja îna borî Jînaya 22 salî jiyana xwe ji dest dide. Şahidên bû yerê teqez dikin ku polîsan di erebeyê de li Jînayê daye û ev yek bûye sedema mirina wê. Deselata Îranê çi dibêje? Li gor hikûmeta Îranê, Jîna di encama qeyraneka dil de canê xwe ji dest daye. Lêbelê malbata Jînayê gotinên hikûmetê derew derdixe û dibêje ku tendurustiya wê pir baş bû. Malbat dibêje ku piştî çend saetan ji girtinê Jîna bo nexweşxaneyê hatiye rakirin an ku rastî lêdanê hatiye. Dîsa li gel vê tawana kirêt a deselatiya Îranê polîsên Tehranê diyar kir wekî Jîna bi sebeb hatiye girtin û qaşo armanceke perwerdeyî ya girtinê hebû. Herçendî serokê Komarê İbrahîm Reîsî ji wezîrê karûbarê navxweyî yê hikûmetê daxwaz kir ku derheqê bû yerê de lêpirsînê bide destpêkirin. Lê xelkê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi giştî nerazîbûneka tund li hember kiryarên rejîma İslamîst a Îranê nîşan da. Biskên keça Kurdistanî textê deshelata dagirker hejand. Piştî ku nûçeya mirina Jînayê berbelav bû, bersivên tund ji hêla xelkê ve hatin dayîn. Hejmareke mezin a xelkê beşdarî rêwresmên oxirkirina Jîna Emînî bûn û dirûşmên li dij deselatiya Îranê berz kirin. Li gelek deverên Îranê nemaze li bajarên Seqiz û Sineyê yên Rojhilatê Kurdistanê gelek xwepêşandan derketin. Xwepêşandêran rêberê balayê Îranê Elî Xameneyî wekî diktator bi nav kirin û doza darizandina tawankarên rejîma Îranê kirin. Karkên xwe avêtin û bi serqotî doza azadiya xwe kirin. Polîsên Îranî jî bi gule û gaza rondikirêj bersiva xwepêşandêran da û gelek kes desteser kirin. Bi nêrîna te ev tawana kuştina Jîna Emînî jî dê bê hesab derbas bibe, nêrîna xwe bi me re parve bike.